Metta Beşa Nehemîn. İsa ket qayîkekê derbasê aliyê din bû û hat bajarê xwe. Çend mirovan felciyekî ku di nav nivînan de bû anîn bawî. Gava ku İsa baweriya wan dît, wî ji yê felcî re got: Bizrav belaw, li gunehên te hat bihurtin. Hingê ji şerîetzanan hinekan di dilê xwe de got: Ev merov çêran dike. Lê İsa bi fikrên wan dizanibû û got: Hûn çima di dilê xwe de tiştên xirab difikirin? Ma kîjan hêsanîtir e? Gotina li gunehên te hat bihurtin, an gotina ku rabe û rê vehere. Lê ji bo ku hûn bizanin ku desthilatiya kurê mirov heye ku li ser rûyê erdê li gunehan bibore. Hingê ji yê felcî re got: Rabe, nivînên xwe helîne û here mala xwe. û mirov jî rabû û çû mala xwe. Gava ku elaletê ev yek dît, tirsiya û pezmê Xwedayê ku desthilatiya wiha daye mirovan dan. Gava İsa ji wê derê çû, wî mirovek bi navê Metta li cihê başxanê rûniştî dît. İsa ji wî re got: Li pey min were. Metta jî rabû û li pey wî çû. Çaxê ku İsa li mala Metta li ser xwarinê bû, gelek bacgir û gunehkar hatin bi wî û şagirtên wî re li ser sifrê rûniştin. Dema ku Ferîsiyan ev yek dît, wan ji şagirtên wî pirsî: Çima mamostê we bacgir û gunehkaran xwarinê dixwe? Gava İsa ev bihîst got: Neyên saxlem, lê yên nexweş hewcedarê hekîmin. Îcar hûn herin û mana peyva ez rehmê dixwazim negoriyê hîn bibin. Ji ber ku ez nehatime gaziyên rast bikim, lê ez hatime ku gaziyên gunehkar bikim. Hingê şagirtên Yuhanna hatin ba İsa û ji wî pirsîn: Çima em û Ferîsî gelek caran rojê digirin, lê şagirtên te rojê nagirin? Wî ji wan re got: Heta ku zava bi wan re be, ma dibe ku xelkê dawetê şînê bigirin, lê rojên ku zava ji wan bêstandin, wê bên û hingê ew ê rojiyê bigirin. Tu kes bi perçê qumaşê ku neçûye hev, cilê kevin pîne nake. Çimkî ew pînê ku hatiye lêxistin, ji cil dikeve û cihê qetiyayî hê xerabtir dibe. Ne jî kes şeraba nû dixe meşkên kevin. Eger bixê meşk diteqin, şerab dirije û meşk ziyan dibin. Na, şeraba nû dixin meşkên nû û her du jî tên parastin. Gava ku İsa ev digotin, serekek hat li ber wî çû ser çokan û got: Ha niha keça min mir, lê were û destê xwe dêne ser wê, ew ê bijîn. İsa rabû û tevî şagirtên xwe li pey wî çû. Di wê navê de jinikek ku ji 12 salan ve xwên jê diçû, ji paş İsa ve hat û destê xwe li rêşiyên kirasê wî da. Jinikê di dilê xwe de got: Bi tenê ez destê xwe li kirasê wî bidim, ez ê qenc bibim. İsa zivirî, ew dît û jê re got: Bizrav be keça min, baweriya te tu qenc kirî. û jinik ji wê gavê ve sax bû. Gava İsa ket mala serekê kinîştê, bilûrvan û elaleta ku dikirin qîjeqîj dîtin, wî got: Xwe bidin aliyekî, keçik nemiriye, lê ew dixewde ye. Îcar ew pê keniyan. Piştî ku elalet hat derxistin derve, ew ket hundir wî bi destê keçikê girt û keçik rabû. Ev xeber li seranserê wê heremê belav bû. Gava İsa ji wir derbas dibû, di mirovên kor li pey wî hatin û bi qîrîn gotin: Li me were rehmê ey kurê Dawid. Çaxê İsa gihîşt malê, mirovên kor hatin ba wî. Hingê İsa ji wan pirsî: Hûn bawer dikin ku ez dikarim vê bikim? Koran lê vegerand û gotin: Erê, ya Xudan. Hingê İsa destê xwe danî ser çavê wan û got:
Bila li gor baweriya we ji we re bibe. û çavê wan vebûn. Wî bi hişkî tembîh li wan kir û got: Hay jê hebin. Bila tu kes bi vê nizanibe. Lê ew derketin, wan navê wî li seranserê wê heremê belav kir. Çaxê ku ew derketin, mirovekî lal û cinoyî anîn ba Îsa. Gava ku cinê wî hat derxistin, mirovê ku lal bû peyivê. Elalet şaşma û got: Li İsraîlê tiştekî wiha qet nehatiye dîtin. Lê Ferîsiyan got: Ew bi destê mîrê cinan cinan derdixe. İsa li hemû bajar û gundan digeriya, di kinîştên wan de hîn dikir, mizgîniya padîşahiyê dida û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Gava wî elalet dîtin, dilê wî bi wan şewitî. Çimkî ew mîna miyên bê şivanên şaşbûyî û belavbûyî bûn. Hingê wî ji şagirtên xwe re got: Dexil gelek e, lê pale hindikin. Loma, lava ji xudanê dexilê bikin, da ku ji bo dexila xwe paleyan bişîne.